Ji xwe navê min Fatma Esman e, hevseroka PYD li navçeya Şêranê. Ji bo kiryarên ku rejîma Îranê derheqê gelan de didê meşandin, bi taybetî derheqê jinan de ku didê meşandin, kiryarekî tiştekî em bêjin ne nû ye, tiştekî ne îro dest pê kiriye yan doh dest pê kiriye. Tiştekî ji dîroka xwe de meselen dewleta Îranê Bi darvekirina jina, bi qirkirina jina, bi tunekirina jina êdî dewletekî em bêjin di asta cîhanî de marûf e. Yanî dewletekî ku çawa bêjim ino jinekî pêşeng dibîne, jinekî azad dibîne, jinekî behsa mafê xwe dike, jinekî ku tekoşîn dike ji bo serhildana, ji bo dikaribê doza jin bi ser bixe, ji bo ku dikaribê şîara jin jiyan azadî Belav bike, tu dinêrî ew jin rastî çi tê? Rastî kiryarên îdamê ji alî dewleta Îranê ve tên. Ew jî yanî çawa be tiştekî ne meselen exlaqî ye, tiştekî ne însanî ye ku dewletekî bi vî rengî ewqasa sal jinan tune bike, jinan qir bike, jinan ji holê rabike. Çima vê yekê dike? Ji ber ku dizane yanî ku jin azad bibe, jin bigihêje mafê xwe, wê azadî, wê wekhevî, wê edalet, hezkirin li tevahî cîhanê çêbibe. Ji bona vê jî dewleta Îranê dewletekî naxwaze ku edalet çêbibe, naxwaze wekhevî çêbibe, naxwaze însaniyet û mirovahî çêbibe. Her tim jinan qir dike, tune dike. Yanî wekî tê zanîn jî ji xwe dewleta Îranê meselen dema kê jinekî bi dar ve bike ye, Tu dinêrî heqê ku wî benê edamê pê zarokên wê malbatê bi dar ve bike, diçe ji wê malbatê dixwaze dibê ka wî benê bidin me, ez pê zarokê te bi dar ve bikim. Yanî di dinyayê de kî vê yekê qebûl dike? Her kesek, her mirovek ji xwe bipirse, çawa tu biçî ber dayikekî, bavekî tu bêjî kanî heqê benekî bide min, ez pê keça te îdam bikim. Yanî di kîjan qanûnê de va heye, di kîjan dinyayê de va tiştan dewletê de heye yan di kîjan sîstemê de va tiştan heye tenê li cem dewleta Îranê. Yanî êdina gihîştî astekî ku êdî jinên li wê derê tiştên ku derheqê wan de tê kirin tehmûl nakin. Ji xwe ji milekî din jî meselen dema jinekî meselen yanî qaşo ew jinê ku serhildan kiriye yan rabiye behsa azadî kiriye yan şoreşekê dixwaze li dar bixe yan dixwaze miletekî zana bike, miletek meselen pêşengtiya miletekî bike, dibêjin ev jin meselen tersî nîzama me re bûye, nîzama dijberî me re bûye, gerek va jin ji holê were rakirin, ev jin were edamkirin ji alî dewleta wan ya sêdarê ye çi ye nîzam nav lê dikin. Ji bo vê jî meselen keçikekî wê biçin edam bikin, ew keçik berî ku wê keçikê edam bikin yanî rastî tecawizê tîne. Ji bo vê jî meselen divê ew keçik dema biçe aliyê din ê wê biçe cinetê yan ji bo ku keçik e tahir e paqij e ji bo ku neçe cinetê wê keçikê îxtîsab dikin. Yanî çima? Tu keçikekê îxtîsab bikî ev exlaq e, ev edalet e, ev wekhevî ye. Û tam keçik rabe behsa şoreşê bike, behsa wekhevî bike, behsa edaletê bike, behsa azadiya jin bike jî ev jî ne exlaqî ye. Ka yanî bira raya giştî bêje kîjan exlaqî ye kîjan ne exlaqî ye. Kîjan yanî tu biçî heqê benê îdama zarokê ji malbatê bixwazî ev exlaqî ye. Tu keçikê tecawiz bikî ev exlaqî ye. Tu keçikekî însan e, însan hatî rû dinyayê tu wê însanê ji bo ku tiştên xwezayî dixwaze, tiştên heqîqî dixwaze, yên ew dixwaze, rewa dixwaze, tu ji bo wê wê îdam bikî. Ev edalet e, ev wekhevî ye. Ji xwe yanî me got di dîrokê de jî jin her tim rastî qirkirinê tê, rastî tunekirinê tê. Lê eman di salên dawî de bi taybetî di sala 2023 de Bi şîara Jin Jiyan Azadî ku li tevahî dinyayê belav bî, êdî ev şîar belavî tevahî dinyayê bî, ji bo vê dewleta Îranê jî vê yekê tehmûl nake, mesela qebûl nake şîar belav bibe, ji bo wê li kêlek ku ji bo ku jina bitirsîne, jina biçewisîne, jina ji mafê wan dûr bixe, yanî wana îdam dike. Hêjmara herî dawî jî derketibû, yanî sala 2023 sala berî wê 43%. Zêdetir bûye. Çima 43% yanî tikê bê 5% teqrîben kuştina jina, edamkirina jina, helandina jinan zêde bûye. Li kê derê? Li dewletekî wekî Îranê yani dewletekî merûf ku ino jin tê de tê qirkirin û tê de tê tinekirin. Ji xwe meselen yanî Jîna Umeynî ew jî keçekî Kurd bû, ew jî ji bo ku têla porê wê xewinî wedî bû sembolekê. Bi şiara Jin Jiyan Azadî erşê Îranê hijand. Îranê ku meselen tu kesî nikanbû li beramberî dewleta Îranê ew qasî dewletekî hov bû, ew qasî dewletekî tirsên xwe xistibû hundirê mirovan, gelan, însanan, tenê ancax jinan dikaribû erşê wê bihijanda. Tenê jinan dikanibû ji dinyayê re dirûtiya Îranê aşkere bikira bigota sîstema Îranê sîstemekî bi vî rengî ye, di hundirê xwe de tevlihevî û qirêjiya di nav de Tunekirina gelê xwe, qirkirina gelê xwe ku azadî dixwaze, ji bo ku serweriya xwe li ser tevahî dinyayê bike çi jî ji destê wê tê dike, ji bo vê tenê jina dikaribû ev tişt aşkere bikira û şiarê hîro belav bî, Jin jiyan azadî, tekez wê destkeftiyên mezin, wê serkeftinên mezin bi dest bixe. Kiryar û hovîtiya ku derheqê jinan de jî li Îranê tê kirin, tenê ev şiar dikanê dawî lê wîne. Ji xwe farisan em bêjin qileyên xwe bi cimcimê însanan, bi hestiyê însanan ava kirine. Ji bo vê jî metirsî dixin hundirê însana, metirsî dixin hundirê jinan. Lê di vê demê de bi taybetî piştî em bêjin şehadetkirina Jîna Umeynî ku şiara Jin Jiyan Azadî li tevahî cîhanê belav bû, çiqasî jinên Kurd piştî Jîna Umeynî hatin şehîdxistin, her ku çû hêrsa jina, kîna jina li beramberî vê zêdetir bû û jinan em bêjin tola Jîna Umeynî ji sîstema Îranê tola wan radike. Yanî tola jina ji sîstema Farisan, ji sîstema Îranê tola jinan radikin. Ji bo ku tola jinan jî were rakirin, kîn û hêrsa jinan her ku diçê meztir dibe, her ku diçê jin zêdetir xwe bi rêxistin dike, jin dikaribe ancax bi şiara Jin Jiyan Azadî vê sîstema hane desthilatdar, sîstema hane qirker, sîstema hane wehşiyat hilweşinê û ji holê rake.